بغمزەی چاوی مەخموری سیاهی مەستیمەی کردی. هنرمندê Rojavayê Kurdistanê dema ku derbasî Başûrê Kurdistanê bûn gelek jwana xwestin rengê spî ji rewşa xwe bistînin. Yek ji wan jî hunermendê nûhatî Xelîl Botanî bû. مەزەی کردی بەغەمزەی چاوی مەخموری. Gelek jwana dest pê kirin û xwefêrî stranê soranî kirin û bi dengê xwe şêraniya her du zaravan dane xuya kirin. Wekku hunermendê Rojavayê Kurdistanê ji Mihemed Şêxo û Seîd Yûsuf hez dikin, di heman demê de ji Ednan Kerîm û Hesen Zîrek jî hez dikin. وەکە چاواز کورمانجی دەبێژم سۆرانیژی بمخۆش ez bêjim ji ber belkî ez dikarim bêjim belkî ez piçekî vê zara vê de jî hatî bim heta ez dikarim wî hestî bigihînim yanî سۆرانî jî weke kurmancî ye yanî ez gelkî hejê dikim ji ber welê ez ji dilê xwe dibêjim حيران طني ناس اندياي طني ناس اندياي Xelîl Botanî ji bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Kop folklora xwe taybet tê naskirin. herî navdar bêhtir heyran car û dibêjin belkî parçeneyê dî jî weke başûr jî heyran jar û dibêjin bes li Dêrikê heyran jar û xuya ye bi folklorê me yê Kurdî bi rengek giştî em dikarin bêjin û weke dîlana digavî zemanûndê me de çêdibin narînê ما ديرك ava kir leylim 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 خوشیه Di nava hunera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de sînor tinene. Loma dema ku hunermendên Kurd stranan bi her du zaravan dibêjin tu cudahî naya xuya kirin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.